Belê temaşevanên hêja hetanî niha me gelek kes beşdar bûn di bernameya me de û gelek pirsyarê me jî li hemû aliyan me kir. Îro jî mêvanekî me yê taybet heye, niha jî birêz Mamosta Ebdulhemîd Derwêş, Sekreterê Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriya û her wiha Serokê Lijneya Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurdî bi me re ye. Gelekî bi xêr bêyî mamosta can. Sax be gelek spas ji te re. Zor spas mamosta hûn digel Nebîl El Erebî civiyan. Piranî we ser çi axifî hûn gihiştine çi encamekê pê re? Em çûn Qahîrê piştî ku dawe ji me re hat ev jî daweyê em kongrakî çêdikin ji bo opozisyona Sûriye li Qahîre. Em jî di nav wan xelka de bûn êk hatin dawekirin. Em çar kesê Kurd bûn, ez û sê hevalê min ji ji opozisyona Kurd. Em çûn paşî rokê ji ber gotin ku wala tecîl bû. Got kongre tecîl bû. Çima tecîl bû? Got Encumena Niştimanî Sûrî û Heyata Tensîq a Wetenî xwestine tecîl be. Me gelek nexweş dît ev mesele. Çima wilo? Ewa bû sal û sê mehê şoreşê yê ewana nehiştin yekîtiyek di nav xelkê muarezê çêbibe. Îro jî ev karkirin tiştekî ne baş bû. Bi roj ji me re gotin ku mumesilê Kofî Anan û cîgirê Nebîl El Erebî dixwazin we bivînin. Em çûn. Ma ew dîtin wan jî got raya we çi ye ser vê tecîlê me ji wan raya xwe got gelek bi vekirî tiştekî xerab e vaya û tiştekî nebaş e teserûfek nebaş bû. Van her du aliya tiştekî nebaş kir. Û ême em dibînin we jî nebaş kir ki we qebûl kir. Gerek we çêkiriba bihatana bihatana nehatana jî kêfa xwe bû. Gelek xelkê dihene wê bên em di pêşiya wan de. Û em naxwazin bibêjin jî ki em wek Kurd em belkî karibin bibêjin em ji gişa jî quwettir in. Em ê bi nisbetî me hêzên ev îtarê gihene, çarçewê gihene em ji gişa jî xurttir in. Gerek we dawa kiribaya. Axir wan jî cewab da ku em mecbûr bûn me piştî dît wilo ye lê xelk giş aciz bûye. Dewletên li paş vê meseleyê disekinîn dewletên erebî û ên ji derve jî giş aciz bûn. Piştî wê me me got em dixwazin Serekê Cama Erebî bibînin, dibê li Erebî bibînin. Gotin ser çava sibe hûn karin bibînin. Wêr bû sibe ji me re gotin ku wala Nebîl li Erebî karî wî çêbûye. Du sibe me got du sibe ne muşkile ye du sibe em du sibe em çûn ev karê paşê di nav muqabelatê Nebîl li Erebî de Daniye Meclis Wetenî Kurdî xîlafî cara cara wilo nedinivîsandin û nedişandin. Ew serkeftineke mamosta. Ew jî serkeftineke belê liqa me'al Meclis Wetenî Kurdî. Em çûn pêr rûniştin dirêj dîsa me çar xal pêr gotin. Yek em vî karî ne baş dibînin ev ê ev tecîl xwestin tiştekî ne baş bû. Di du em dibînin ji anha de hûn komîtekê çêkin, haziriya kongrakî bikin ji ji pozisyonê re û gişa dawa bikin ê hat hat ê nehat nehat yanî ne bira ne delal bi bi delalî hûn ba xelkê kin. A sisya em dibînin em Şoreşa me bi silmî, bi aştî bimeşe. Bi dîtina me berê ji roja roj nû heya îro aştî şoreşa Sûriye bimeşe wê gelkî havilê wê dîtina wê wê gelekî ji xelkê bêtir bê qebûlkirin. Çima bi havilê wê wê baştir be? Îro jî. Ew mubadira Kofî Anan ketî nav ge ew jî bi dewlet Ereb û û Heyet-ul Umam Muttehîdeyê. Ew bê qebûlkirin bi her çar xalê xwe be. Ne dudiya qebûl bikin û siya qebûl nekin. Em gişî qebûl bikin. Bele mamosta em ê wer bibore mamosta can ez ê wer mijara Kofî Anan em ê hinekî cihê birine destê xwe em ser opozisyonê bisekinin. Gelek dibêjin yanî yek ji egerên ku Civata Niştimanî ya Sûrî opozîsyon daxwaz ku kongra opozisyonê paş bikeve mijara diyalog gotûbêja gel rejîmê bûye. Ji bo vê yekê ev yek paş xistiye. Heya tensîq jî dibêje em qet agadarê vê yekê nebûn ku hate paşxistin. Ser bavera te yanî evana çiqasî rast in yanî egerên rast û durist bo paşxistina opozisyonê ya wan ev bûye? Ne ne ew her di jî Ji mesailê xwe yê zatî oto yanî ê xwe yê şexsî paş didixin. Ne mesailê siyasî ne bi me. Ne wilo ye. Ne rast e. Ji ber çi? Ji ber ku ewa bû sal û du meh sê meh ev mesele tê dozkirin me re karîbû carkê rûnê bi hev re munaqeşakê bike. Bi re dîsa em negaştana hev. Di diyalogê de ne her car me re digihê netîca. Car heyî me re nagihê hev. Lê ebeden ne hazirin bi hevdû rûnê xweşkî. Carke em sê teref rûniştin. Em heyetê tensîq û encumena niştimanî Sûrî me sê çar civînê muşterek hewbeşî jî kirin taliyê dîsa em ji hev ketin. Yani Piranî mamosta çi sehin çi ev sê aliyê opozisyonê yanî noxta herî girîng ku hûn hev re ser rê nakevin çi ye? Bimê yanî destin hene li paş bi vê meselê. Ne wilo belaş çênabe. Destin hene ne meselê yanî siyasî ye. Hinek meselê xas in. Bi wan ve girêdayîn hinek bi encumena Niştimanî Sûrî ve girêdayîn û hinek jî bi heyetê tesîq ve girêdayîn. Ne wilo tewkelî çênabe ne yanî hinek tişt hene. Mamosta pirsa tedaxula derveyî heye, mudaxileya derverî derveyî eva pirseke ku heye tensîq û civata niştimaniya Sûrî ser hev re rê nakevin. Kurd wekî encumena Kurdî çawa temaşeyê vê meselê dike? Ême me ji wan re got bihêlin em ji di nav gotinê de me bi hinek wek bi sorat bên galte. Henek. Me got bêrin vê carê henek bihêlin em Sûriye biparêzin. Hûn Ereb xuyayî nikarin biparêzin. Em Sûriye û Yekîtiya Sûriye biparêzin. Bi rastî ne li ser Yekîtiya Sûriye û ne li ser parastina istiqlala Sûriye xîlaf çêbûye. Bi me ne wilo ye yani. Wek ez zanim wek ez wan nas jî dikim yeka bi yek ne wilo ye. Mamosta can niha nav ve cenabê te nav axaftina xwe de we gotê em me Nebîl Erebî re jî gotiye ku em xur em Kurd gelekî bihêzin gelekî bi quwetin baweriya me bi xwe heye. Bes nav Kurda xwe de jî parçebûnekî gelekî mezin heye. Grûbên zêde, partiyên zêde, du hêzên serekî hene ewana ji hev cuda nin. Baş e mamosta Kurd dikare bê ku hev hevdû bigire bihêz bibe bibe Quwetekî mezin li Rojavaya Kurdistanê? Belê. Welahî bi hêz bibe û bibe quwetekî baş tebî divê nêzîkî hev bibe. Belê. Anha ê dervî me yek partî mayî. PYD mayî. Belê. Em bi wan jî re dan û stendinekê dikin. Em û wan dîsa bigihên tevkariyekê bi hevdû re bikin, yek hêzê xwe yekcar bigihînin hev. Wekî dinê em 14 partî gihaştine hev. Yek partî mayî ji derve. Ew partî jî em bi hêvî ne ke em wan jî bigihên tevkarîk. Yanî hûn dikarin xwe îro ew civîna Encumena Niştimaniya Kurdî û Civata Gel heye. Gelo ev civînê çiqasî serketî be ku ji bo ku hûn jî Kurd jî bikaribin cebheyekê bigirin yanî bibine cebheyekê Kurdî? Em karin eger em bixwazin bi me em karin û em anha wan Efû bike wan hêvî wan kara dikin ke em bigihîn hev. Me naxwazim têkevim tefasîlê meselê lê em cihûdê xwe dikin ke em bigihîn hev û em karibin yekîtiyeke di nav xwe çêkin em û hevalê PYD. Tu zanî çi ye mamosta muşkila me ew ye ku muşkila me jî nîne muşkila gel e. Gel siyasetmedar hemû carê dibêjin em tefasîla naxwazin bidin. Lê gel jî meraqê tefasîlan e çunke qedera wana destê Partiya de ye. Em jî tefasîla dixwazin bi rastî ji bo ku meraq bebe. Yanî mamosta pirsa serekî yanî ez zanim bawerim ku gele tişt hene ku hûn hev re gelek rê bikevin. Lê ya herî girîng ku hûn ser hev re rê nakevin çi ye? Hûn û encivata gel. Ê ew bi me dîsa a me jî wek a xelkê ye. Yanî ê me jî xîlafatê me ne ji ê xelkê dûr in. Her yekê a hizba xwe dixwaze. Bi me eger em ji wê ezîtiyê, ji wê enaniyetê dakevin, em ê zûtir bigihên hev. Lê belkî car cara yek dixwaze hizba wî bêtir pêş bibe, bêtir mekasiba ji xwe re bistîne, ew dibe amilek ge em dereng digihên hev. Mamosta can, li dema dawiyê de hesasiyetekî mezin li cata kurdî de jî em dibînin. Li xwenîşandana de, navê xwenîşandana de her yek bi sloganekî partiya xwe radibe. Piranî dibêjin ew hesasiyeta ku navbera partiyê kurdî de heye, aliyên kurdî de heye dakeke nav golanê jî xelk ji hevdu dûr dike. Bersiva bo vê yekê çi ye? Bersiva vê yekê ge em dev ji wî karî berdin. Bi me em dev ji wî karî berdin, em nehêlin miletê me di cadê de perçe bibe. Em bihêlin miletê me cadê de cadê de bibe du perçe siyasî, ne dûrî sibe bibe tiştekî din û ew jî tiştekî gelekî xirab e. Ez bi xwe wek insan bi çavekî pir pîs lê dinerim. Waye. Ê civata gel jî çend cara me bang kir, ewana jî dibêjin Encumena Niştimaniya Kurdî bira were em hev bigirin, bira em bibine yek, em karê rêxistinê dikin, ewana tişkî nakin. Tiştekî kurt bibêjim. Hurmeta min ji wan hevalan re baştir ew e em di kar de van gotinê xwe bi cî bikin. Di kar de, di emel de em bi cî bikin. Yanî ne slogana de û di peyvê de. Mamosta PYD hemû carê rexneyekê ji Encumena Niştimaniya Kurdî digire. Belê. Ew jî eya dibêje em karê rêxistinê dikin, demeke destpêka şoreşê me me dest bi karê xînê rêxistinê kiriye, me civak rêk xistiye, mektebê xwe vekirine, nizam me seyterê xwe vekirine, Encumena Niştimaniya Kurdî tiştekî nake. Belê. Ê me bi me ew tiştana zû zû hatine meydanê. Zû hatine meydanê. Gerek ew tiştana îro neketana halê. Yanî mesela em herin ser cada bisekinin, em herin karekî bikin, ew mesele bi me em me em dûrî wê dikevin, em dixwazin heya ji me bê. Karê me aştî be. Bi şeklekî aştî em dest pê bikin û bi şeklekî aştî em bigihên encamê. Ne em Bigihê tiştî xerabtir. Em nehêlin welatê me ew bi kêmanî mentîqa me têkeve bin.